Gerîlayan dest danî li ser çek û cebilxaneyên li qereqolê. Di nava saetekê de bi silametî ji navçeyê derketin. Berxwedana gerîla! Bijî berxwedana gerîla! Atiya Diyaşyar Meclisê Malbatê Şehîda. Rastî îro rojeke bi wateya roja pazdehê Tebaxê em pêşî li Rêberê Rêberan Rêber Apo em pîroz û bimbarik dikin. Li hêzê me yê eskerî, li Qesedê, li YPG'ê, li YPJ'ê, li Girêdayê Serê Çiya ew ê ku li ber Kîmresarê li ber xwe din em li we pîroz û bimbarik dikin û em şehadeta wî de jî cimî'ê şehîdê Kurd û Kurdistanê ê ku di xeta azadiyê de şehîd ketine em bi we bîr tînin û bi minetdarî li beşna xwe li ber we tewînin. Rastî wextê ku em bê rast in weke dibê bîranîna Şehîd Egî tê bîra me ya ku fîşeka yekemîn serê çiyayê Kurdistanê peqand û bû çirûskek ji bi taybetî ji me weke Kurda re û weke jin. Rastî jî ev roj gelekî li cem me bi qedr û qîmet e, li cem me gelekî wata wê heye, gelekî ji ber ku ev çirûska gol serê çiyayê Kurdistanê pêk hat ji me re em weke jin bi rastî ev pêşketin me re çêbû. Îro îro ew fîşeka ku Şehîd Egîd peqand serê çiyayê Kurdistanê em dibêjin em pîroz û bimbarik dikin Rêber Apo, Cimî'ê Malbatê Şehîd e. Xerma Elî ji bajarê Tirbespiyê Rêveberiya Saziya Malbatê Şehîd e. Îro rojeka girîng e ji me hemû a ji miletê Kurd re. Îro pazdehê Tebaxê ye. Em di serî de Rêberê Rêbera Rêber Apo pîroz dikin, Gerîlayê Serê Çiyan pîroz dikin, hemû malbatê me yê şehîd e em pîroz û bimbarek dikin. Ev roj rojeka awarte ye ji me re. Fîşeka yekemîn e ya ku Ku Şehîd Egîd hate peqandin. Ev 40 sala em vê kêfxweşiyê û vê vê serkeftinê hanakê em kêfxweşiyê em dikin li hemû bajara îro kêfxweşiye û şahiye heye ji bo vê va serkeftina serkeftina ya fîşeka yekemîn e Şehîd Egîd em gihane vê asta hanakê îro ku em serbilind in bi bi vê Bi vê serkeftinê hanakê îro em bûne xwediyê maf, em bûne xwediyê heq, em îro em îro di di her çar parçeyê Kurdistanê de em serbilind in. Hesreta ya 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 çûkê welatê me ye hêlînekê bibîne. Hesreta ya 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 çûkê welatê me ye hêlînekê bibîne li ezmanê bav û bapîran sebrê dikişîne. Ji bo hemêzkirina gulkî tevsitîne warê toplê me xele welatê me ye warê toplê me xele welatê me ye welatê me ye welatê Millet bi hev şad dibin xwedan û xwediyê xwe in. Millet bi hev şad dibin xwedan û xwediyê xwe in. Bîranîna.